Silah Rojbaş Hevanno nûçeyeke acîl ket ajansan û Ömer Öcalan çû İmraliyê doh ji İmraliyê vegeriya agahiya dawî aniye bi civakê re parve dike. Vê derê jî me xwestin bu ara parve bikin. Ömer Öcalan ji İmraliyê çi xeber, çi peyam anî gelo Abdullah Öcalan çi dibêje? Em tev bi hev re li peyamê wî binêrin. Em niha biçin cem Ömer Öcalan em li peyama wî binêrin ka çi dibêje. Em tweetên herî dawî yê Ömer Öcalan binêrin. Ji ber ku çavkaniya herî muhîm ew e. Ê ku çûye hevdîtin pêkaniye Ömer Öcalan e, bi raziyê wî ye. Dibêje roja bîst û sisê Cotmehê ez çûm İmraliyê, li zîndana İmraliyê min bi birêz Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkanî. Ev hevdîtin di çarçoveyê hevdîtina bi malbatê re bû. Birêz Öcalan di hevdîtinê de behsa pêşketinên giştî yên siyasî kir pêşî. Paşê jî ji min xwest ku ez vê peyamê bidim civakê. Mesaja ku Öcalan bi rêya birarzî xwe Ömer Öcalan xwestiye bide civakê çi ye? Tecrît dewam dike dibêje Abdullah Öcalan. Eger şert û merc guncav bin, eger şert û merc werin cih, dibê hêza min, qudreta min heye ez bikaribim vê pêvajoya şer pevçûnê wergerînim zemîna hukukî û siyasî. Dibê hêza mina teorîk jî heye, hêza mina pratîk jî heye. Hêza mina teorîk tê çi manê? Yani rê û rêbaz dikarim pêşniyaz bikim. Mirov çawa mirovên di nava şer da hevalên xwe, milîtanan bikişînim nava jiyana siyasî. Ev hêza min heye û di pratîkê de jî mirov çawa dikare vê yekê pêk bîne. Rê û rêbaz hemî dibê amade ne li cem min ez vê yekê dikarim pêk bînim. Yani hêz û pratîka min na dibê hêza mina pratîk û teorîkî heye ez bikaribim pêvajoya şer û pevçûnê bînim zemîna hukukî û siyasî. Mesaja ku xwestiye Ömer Öcalan bide civakê ev e. Em binêrin wekî din çi heye? Du hêvarê me bernameyekê çê kiribû ji xwe bu ara. Me behs kiribû ku Ömer Öcalan çûye İmraliyê. Agahiya ku ji İmraliyê were di rê de ye. Me du manşet jî avêtibû. Agahiya me jî hebû ku Ömer Öcalan çûye. Lê belê ji ber ku agahî tune bû me tiştek agahiyekî zelal me nedabû we. Ama îro Ömer Öcalan tenê tweetekî avêtiye. Ji bilî vê tweetê wekî din tune ye. Yani yek peyamek heye. Ev peyama wî jî ew e. Dibêje hevdîtina herî dawî ya bi Abdullah Öcalan re roja sisiyê Mardê 2020 pêk hatibû. Piştî wî çil û sê meh derbas bûn ancak mekarî roja bîst û sisiyê Cotmehê 2024 bi Abdullah Öcalan re cara duyem hevdîtinê pêk bînin. Yani piştî çil û sê mehan. Ama ya balkêş ew e Abdullah Öcalan bi xwe dibêje tecrît didome. Yani vaya peyamekî pir giring ji bo dewletê ye. Hûn li ser min tecrîtê pêkdînin ez nikarim xwe îfade bikim û li derve jî vê peyamê dide hevalên xwe, dide partiya xwe tecrît dewam dike, nekevin nava hereketê. Heta ku hûn ji min agahî nebîsin, nekevin nava hereketê. Dibêje Abdullah Öcalan bi rêya Ömer Öcalan.
Ez dixwazim hin tiştan bînim bîra we. Baş. Ev pêşketinekî gelekî giring e ji bo rojevê bikaribe diyar bike. Dewlet Bahçeli ji bang li Abdullah Öcalan kiribû bila were meclîsê vê derê fikrê xwe beyan bike, bila ji vê derê bang li partiya xwe bike ku êdî dev ji çek û sîlahan berde û werin teslîm bibin. Yani banga Dewlet Bahçeli ne ji bo tevlîbûna nava siyasetê ye, ne ji bo çareseriya doza Kurd û Kurdistanê ye. Dewlet Bahçeli tenê armancek wî heye weke rêveberê dewleta Tirkiye dibêje bila şiddet bi temamî ji holê rabe ku em bikaribin dewleta xwe menfaatê dewleta xwe pêk bînin. Lêbelê aliyê Kurdan yani tevgera azadiyê PKK jî bi şiklekî cuda difikire. Heta ku ji daw doza Kurd û Kurdistanê re çareserî neyê dîtin, heta ku em nikaribin bi rêberê xwe ra rûbirû hevdîtin pêk bînin jê fikir, beyanat, teoriyên ku hatine amadekirin em jê nebihîsin, em nikarin gav bavêjin û dewleta Tirkiye yan jî ji rêber Öcalan heta niha tu tiştekî nehatiye berdestê me. Doh daxuyaniya dawî ya Murat Qarayîlan hebû. Em weke tevger tiştekî pêşniyazekî nehatiye pêşiya me, em nikarin gavekî bavêjin. Em li bendê ne ku hinekî pêvajo pêş keve ka çi dibe ji bo em bikaribin pêşiya xwe bibînin. Ama her pêşniyazê ku ji îmralî were em amade ne binirxînin û pêk bînin dibêje Murat Karayîlan. Ya mühim tecît bi temamî rabe şert û mercên ku mirov bikaribe hevdîtineke normal asayî pêkbîne dibe derkeve holê. Heta ku ev çê nebe nabe. Yani mesaja herî dawî ya Ömer Öcalan ev e çima nirxandinekî berfireh nake, çima behsa detaya nake, ew jî meseleyekî din e. Yani niha hele hazır tenê cümleyekê ye me ez vê rast nabînim. Piştî ew qas çalakiyên berfireh 44 mehin li Ewropayê li her derê cîhanê ew qasa milletên biyanî, akademisyen, اقواسا کردمه روجاوای کردستان کاروبار خو بردان جبو و تجیت رابون سرپیان لباکور کردستان اوقات چالاکین برفره هاتن درخستن برسوا وان دوی نتنه اف هوک به Ömer Öcalan mecbur daxuyaniyên berfiretir bide. Rawşawiye tenduristî dibe baş e ama detay nade. Sağlığı iyi ama têr nake. Ömer Öcalan dibe berfirehtir daxuyanî bide. Berê ku vê tweetê binivîsîne dibe daxuyaniyekî hinek bi detay binivîsanda. Gelo şertê wî bi dewleta Tirkiye re ev e. Ez nizanim. Gelo dewleta Tirkiye tene ew qas imkan daye. Tene ew qas destur daye ku vîya binivîsîne. Yani weke rêz û hurmeta ji bo civakê ku ev 44 mehan rabiye serpiya di nava Mereqê de dibe bersiv ne tene ev hevok be. Daxuyaniyekî berfireh hatiba nivîsandin. Di kîjan şertan de serî lê daye, dewletê di kîjan şertan de destur daye hevdîtinê. Abdullah Öcalan li îmraliyê rewşa wî fîzîkî, ruhî, tenduristî çawa ye, çi hêvî dike ji vê pêvajoyê, tiştekî dikeve serî wî, nakeve serî wî. Gelo baweriya wî bi pêvajoyê heye tune. Gotinên Dewlet Bahçelî çawa dinirxîne. Dewlet Bahçelî di çavî de însanekî çawa ye. Dikare xwedî li sozê xwe derkeve. Yan jî di nava meselê de gelo tenê AKP û MHP hene dixwazin desthilatariya xwe mayînde bikin ji ber vê yekî dixwazin vê meselê bikarbînin. Yan heqeten dewleta Tirk e, dewleta Kûr e dixwaze edî li rojhata navîn ji vê meseleya Kurd û Kurdistanê re çareseriyekê daîmî bibîne û Abdullah Öcalan jî tevlî pêvajoyê bike weke nûnerê Kurdan. û di vê rewşê de ji meseleya ew qas kûr, ji meseleya tarîxî ya Kurdan re çareseriyekê çawa dikare were dîtin. Ji bo ku netewa Kurd êdî ji van probleman rizgar be. Bibe weke hemû netewên din karibe xwe bi xwe rêve bibe. Karibe qedera xwe bi xwe tayin bike. Pêşaroja milletê Kurd bikeve bin garantiya netewên yekbûyî yan jî navnetewî fiq nake. Sibê du sibe
وقتی که خسریه کی چی بو یعنی کردستان کی آزاد چی بو یعنی لهواتنه کی چی بو به دولت ترکیه را د چارچوبه دموکراسی ده فق ناکه گارانتیا وی چیه ایرو دولت ترکیه ام دزانن د زوره ده جبر هزین ناونتوی جبر کنجونکتورا ایرو یا سیاسی مجبور مایه حق کردان ناس بکه اما سبه دو سبه روشا ترکیه باشتر به آبوریا وان باشتر به هزین جهانی خواجه هرمی وکشینن و دولت ترکیه بکه و راحتیه گلو گارانتی هەیە که دولت ترکیه جنوبا و نگره سال نودی و جنوبا و نگره سال دریا 100 سالان همی مافین که دایه کرده جنوبا بگره گارانتی هەیە یعنی گارانتی هەیە که دیسا مافیان شوبا نگره گارانتی تونه اف چوا دکاره بکه و بن گارانتی بن اولهیه اف همی پرسکریکن لپیشیا منه جبرویه که عمر اوجلان مجبوره د درباره هفدیتنا خوده داخویانیم برفراتر بده از دیسا کنترل بکم چونکه اف هفوکا بتنه که تنه جه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 tamam هفوکه کی 20 گوتنان نکاره ببه برسوا به میلیونان انسانین که 44 مهن رابونه سرپیا دنوا مرق دانه هفوکک 20 کلمه نکاره ببه برسو او وکه حرمت اجبو و جواکی دوی برفراتر آگاهیان بده یعنی از بار نکم برسو بده تلفون مجی و تبلی به و آگاهی بده مه اما قد نبه دکاری بو دکاری بو داخویانی بده چاپمنیه مثلا در که به پیشبری کامرای به پاریزری خوره با اوقاتان ره داخویانیه که برفراتر بده یعنی به وی شکلی جواک قبول ناکه ریز و حرمت لازمش بو جواکه حقیقتا از عاجز بوم یعنی ev ne kari tweeteki ev ne kari peyamane yani بقاسي ku min ditiye min Ömer Öcalan le peşberi çapemenî ne ditiye yani çima jime naye em 4-5 parêzeran bînin bidin derdora xwe zemîna wî ya huquqî amade bikin Ömer Öcalan jî derkeve di nava parêzeran de û bang li çapemeniyê bike bêje tiştekî min ê pir girîng heye dixwazim bu ara parve bikim min jî îmraliyê agahî aniye ew tejîta ku ji ber wê bi milyonan însan rabûbûn ser piyan û hêjî çalakî dewam dike di xada navnetewî de di derheqê wê de min agahî aniye jî îmralî dixwazim bu ara parve bikim û bersiv bide pirsên rojnamegeran yani her şertên ku dewleta Tirkiye daye ser we hûn ne mecbûrin pêk bînin tecî dewam dike dê çi mane yani cara ez çûm êdî nikarim biçim yani tiştekî wisa çawa mümkün e ji bo hevalên ku Tirkî nizanim min niha daye ser ekranê ez ji Kurdiyê wî jî were bêjim dibêje tecî dewam dike eger şert û merc pêk werin hêza min quweta min ya teorîkî û pratîk heye ku ez karibim şiddet û şer bînim zemîna huquqî û siyasî rewşa wî ya tenduristî baş e ji her kesî re silava wî heye ev mesaj me têr nake civakê têr nake qeda navnetewî têr nake bi milyonan însanê ku ji bo vê tecî te rabûne ser xwe serpiyan wan têr nake Ömer Öcalan daxuyan yek berfirehtir lazim e em li bendê ne ku Ömer Öcalan agahiyan bide yani hûn bêjin heqê me hê tune ye hûn bêjin mesela ez anha ez ben bu ara bikevimê ez bu ara bikevimê
Mesela ha emusa B amadene, emusa B amadene mesela ajans me de derheqê vê de tiştekî amade nekirine. Mesela ha ajansa Anefe ez cî bidim ajansa Anefe binêrin. Ajansa Anefe ku normal nûçeyên di derbarê Kurdistanê de, di derbarê şer de, di derbarê PKK de deqe bi deqe werdigerîne. Ez cî bidim nûçeyên di vê ajansê de ka çi gotiye? Mesela ew jî pêş te ne amade ne. Normal, yani normal rojnameger xwe amade dikin. Dosya amade dikin, hevdîtin amade dikin, daxuyanî amade dikin. Di wextê wê dibînî Ömer Öcalan diçe İmraliyê. Divê zemîna wî were amade kirin. Mesela ajansekî weke Anefe dibêje peyama Reber Apo tejî dewam dike ege şert û merc bên afirandin ez xwedî wê hêza teorîk û pratîkim ku karibim pêvajoyê zemîna şer derbasî ser zemîna hukukî û siyasî bikim. Yek hevokek. Mesela. Ez nûçe ji were dixwînim yani nûçeya Anefeya ku axwasa ajansek mezin berfireh he vê ajansê pir nûçe belav kir. Bi milyonan nûçe belav kir di derbarê tejîtê de. û tejît qismî rabiye ku Ömer Öcalan niha çûye hevdîtin pêkaniye. Tejît ez nebêjim rabiye, qet nebe qulbiye. Parlamenterê Ruhay Ömer Öcalan peyama Reber Apo weşand. Ömer Öcalan got di 23 Cotmehê de li girtîgeha greva İmraliyê min bi birêz Abdullah Öcalan re hevdîtinekî pêkanî. Ev hevdîtin di çarçoveya hevdîtina malbatê de hate kirin. Birêz Öcalan di hevdîtinê de li ser bûyerên giştî yên siyasî nirxandin kir. Xwest ev peyama wî bigihêje raya giştî. Yani ya mühim peyama wî ye. Tecrit devam dike. Abdullah Öcalan dibêje ha. Tecrit devam dike. Eger şert û merc bên afirandin ez xwedî wê hêza teorîk û pratîkim ku vê pêvajoyê ji zemîna şer derbasî ser zemîna hukukî û siyasî bikim. Rewşa wî ya tenduristî baş bû, silav li her kesî dikir. Yani ez nizanim. Yani hem xebata rojnamegerî ez min heqeten begem nekir ez bêjim. û hem jî daxuyaniya Ömer Öcalan min têr nake, civakê jî têr nake û hemû kesên ku ket û emek dane di ber vê tecîtê de wan têr nake. Ez dîsa binêrim. Na. 47 deqe tenê peyamek avêtiye û xilas. Tamam. Êdî ji wê zêdetir tune. Êdî hevan nihûn jî îdare bikin bi vê hevokê. Êdî çi dikeve serê we nizanim. Tenê dibêje ez amade me. Qet nebe doh yani hin îddiayên cuda ketibûn medya sosyal lêbelê qet nebe ev nîşan dide ku rewşa wî ya tenduristiyê baş e. Qet nebe ew jî hay jê heye ku pêvajoyekê dewam dike. Dewlet helbet pêra di nava tekiliyê de ye. Baş e ez çavê min li ser meseleyan e tiştekî çêbû, rewşekî çêbû ez bwara me. Yani ez aniha ji bilî Ömer Öcalan tu çavkaniyekê din tune ye. Yani mirov tenê ji Ömer Öcalan dikare agahiyan bibîse wekî din hevalno di derbarê êrişên dawî yên Rojavayê Kurdistanê de hûn dixwazin ez çend agahiyan bidim we madem ez ketime nava meselê paşê jî em binêrin ka mesele çi ye. Ez hema nûçeyên dawî yên Rojavayê Kurdistanê bi were parve bikim. Do bi şev wedît me bi ciwana cumara weşanek taybet pêkanî.
Yani ev kudriye ev derike de êrişa dewleta Tirkiye da girkeriya li ser stasyona gazî ya Swêdiyê de 5 karkerên stasyonê şehîd bûn. Ev encama êrişa terorîstî ya doh êvarê ye. Dewleta Tirk bi dema herêmî saet di dû nîvan de stasyona gazî ya Swêdiyê ya li gundewarê Dêrikê bi balafira şer bi dehan caran bombe kiribû. Di encamê de sê karker li ciyê bûyerê şehîd bûbûn, bi dehan karker birîndar bûbûn. Ji karkerên ku birîna wan giran bû, 5 karkerên din şehîd bûne. Bi vî rengî hejmara karkerên şehîd derket 8. Yani du heta duyê şevê jî di dû nîv bû me weşana zindî çêkir. Bombebarana dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê Şengalê me bawekî zindî bû were par vekiribû. Bombebaran vêga vê rawestiye lêbelê ev tu garantiya wî tune ku dewleta Tirkiye nedomîne. Mesela ez vê jî bînim bîra we beriya 15 rojan beriya 15 rojan me agahî girtibû ku wê li ser ew ê êriş pêk were. Mesela ez vê jî bu were par vê bikim. Binêrim beriya 15 rojan me bi rêya X'ê me çi nivîsîbû ez ji we re bêjim. Beriya 10 rojan me beyan kiribû ku ji rewşê diyar e tevgera siyasî ya Kurd helwesta dawî ya dewleta Tirk samîmî nabîne, îşaretên pêvajoyeke nû xuya nake, dewleta Tirk û Kurdan wekî tehdîta perçebûna xwe dibîne wê pêşî êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Me ev peyam roja 14 cotmehê par vekiribû. Binêrin. û paşê peyamekî me din hebû, ew jî beriya 15 rojan bû. Dibêje Rojava di arîfeya şerekî mezin de ye. Ew qas çapemeniya binêre ez vêkim. Binêre me çi nivîsîbû. Rojavayê Kurdistanê di arîfeya şerekî mezin de ye ew qas. Me agahiyekî lezgîn girtibû, dewleta Tirkiye amadekarî kiriye ji bo êrişê ser Rojavayê Kurdistanê bike. Çapemeniya Kurd ji niha ve ji bo weşaneke zindî ya 24 saetan divê amadekarî bike. Dewleta Tirkiye dema êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dike, ji bo bikaribe balafirên xwe rake, dronên xwe rake, ew qas însanan bide xebitandinê ji bo êrişê nikare di nava 4-5 saetan de amadekarî bike. Ev operasyoneke amadekariyê wî bi rojan pêş de divê were kirin. Dewleta Tirkiye êrişa ser Rojavayê Kurdistanê pêş de kiribû, amade kiribû, destî wî li ser tetikê bû. û li bendê ma ku firsendekî çêbe. û dema çalakiya li Enqerê pêk hat, pêl tetikê kir, operasyon ket dewrê. Yani ev operasyon dema ku ev xeber ji me re hatin, dewleta Tirkiye di nava operasyonan de bû. İstihbarata Kurdan jî gelekî berfireh he. Di nava hêzên dewleta Tirkiye de cih digirin û dema ku amedekariya êrişan dikin, ji Kurdan re agahî diçe. Ji tevgerên Kurdan re agahî diçe. Mazlum Abdî, fermandar Mazlum Abdî tam di nava vî şerê de jî erf û adetê Kurdan beyan kir, dîsa esaletan Kurdan nîşan da, dibêje em ji diyalogê re amade ne. Weke herem, weke tevger û çi fehm dikin fehm kin. Em amade ne tevlî pêvajoya siyasî bibin, meselê we bi me re hebin, em amade ne bi rêyên diyalogê axaftinê çareser bikin. Yani bi vê hovîtiyê, bi vî şerê nabe. Yani dersa hukukê, dersa mirovahiyê, dersa medeniyetê de dewleta Tirkiye Mazlum Abdî. Ama dibêje digel her tiştî eger hûn nabin însan, eger hûn di terorîzma xwe de îsrar bikin,
ام وکه هزن قصدی کنها هجمارا مدویجه گیشتی 120,000 انسان چکدار ام جی دکارن لبرخوا بدن ام جی دکارن خواب پاریزن و ام بکوه نوع حرکتی لهم بر دولت ترکیه او هیز و قوت همه هیه اما چیه؟ داویه ده دیسا دیگرن تین سر ماسیه چاره سریه همیشه رو پفچون داویه ده محکوم چاره سریه سیاسی نه چما شرطی که مادم که تو زانی داویه ده تی سر ماسه کیجان احمق دکاره بگه جوی قناعتی که دکاره ملت کرد جهال راکه دولت ترکی چوا دکاره منطقه وی چوا دست ده که باور بکه لسوریه ملت کرد دکاره وگره بریا 2010 یعنی دیسا ببه محکوم دیسا ببه کله ناسنامه وی دیسا وره انکار کرن او حمی 15,000 شهیدین که دانه حمی والا بچن او خط هستیم رژیم اساد بکن کیت کاره باور بکه که روش دیسا ودگره ویدمه ماده موسیت چما رونانه بواره اف چه ظلمه اف چه دجمنیه اف چه کینا 1000 سالیه لهمبر کردان دکی مرو فهم ناکه اف کینا دولت ترکی لهمبری کردان وره آنالیز کرن دوه امکانه که مرو فهم که تونه نای فهم کرن هوان مجبور پیشنیاز دک بکم از آنم نها اون همی لبندینه از هری داوی دچم جمع عمر اوجلان باشه yani evkîn nefreta devleta Tirkiye em fam nakin. Halbuki li ber destê wan imkanekî pir mezin heye. İnsanekî bihêz weke Rêzdar Öcalan amade ye. Di zindanê wan de ye. Dikarin sibê hetayê werê 24 saatan hevdîtin bi wana pêk bînin. Na hevan no. Ji bo hevalên ku nû hatin elme temaşe dikin ez ji we re bêjim. Ömer Öcalan agahî aniye ji İmraliyê ez dîsa bi we re parve bikim. Ez vê jî bidim ser ekranê. Ez gotina Rêzdar Öcalan tam bînim ser ekranê. Ew sebra li ser ekranê be. Mesela ev tecrübe devam eğer şart û merc bêne afirandin ez xwedî wê hêza teorik û pratikim ku vê pêvajoyê ji zemîna şer derbasî zemîna hukuk û siyasî bikim dibêje Öcalan. Yani hemî agahiyên ku îcab dike ez vê derê bi we re parve dikim hevan no. Yani îtiraza min ew e ku ev pêvajoya tecrîtê a 44 mehin dewam dike bersiva wî ne tenê ev hevok e. Tenê hevokek hatiye. Yani devleta Tirk destur nedaye mesele çiye nizanim ama bila ev li ser ekranê be ez biçim ji we re Mazlûm Abdî daxuyaniyê wî bixwînim. Fermandarê Giştî Xasedê Mazlûm Abdî piştî pêla nû ya êrişên dewleta Tirkiye ya li ser Rojavayê Kurdistanê daxuyaniyek da û êriş weke sûçê şer pênasê kir
peyama mazlum abdi ya ser medya dijital jî bi vî rengî ye dewleta Tirkiye baweyekî bê serûber bê binge heremê me bo merduman dike navendên xizmetguzarî tenduristî navendên sivîlan dike hedef ev suçên şer in me gelek caran amedebûna xwe ya ji bo diyalogê anî bi ziman lê em teqez dikin ku hêzê me ji bo parastina gel ji bo parastina axa xwe amade ne dibêje Mazlûm Abdî piştîvan êrişên dewleta Tirkiye yên li ser Rojavayê Kurdistanê ku doh bi şev pêk hatin. Niha hûn li ser ekranê peyama dawî ya ku ji İmraliyê hatiye dibînin. Yani ji fermandarên HPG Zilar Stêrk jî dibêje heta ku diyalogeke vekirî bingeha diyalogê dibe bi rêber rapora eger nê avakirin tu tiştekî dibe ne derbastar e bawerî bi tu tiştekî neynin. Murat Karayılan doh me daxuyaniyê wî di vê bernameyê de buhara parvekir bû em bi tu carekî rê nadin taktikên şerê taybet. Yani em li textê pêl textê şil nakin em xwedî tecrübe ne û dewleta Tirkiye jî divê ciddî be. û bang li aliyên Kurdan dike di vê pêvajoyê muhîm a rojhilata navîn de em mecbûrin em mehkûmê hebû dune werin em stratejiyeke netewî di nava xwe de ava bikin ji bo ku em bikaribin li hember hêzên navnetewî bibin xwedî proje. Em hewciyê dewleta Tirkiye nebin dibêje Murat Karayılan. û ji dewleta Tirkiye re jî dibêje eger hûn bixwazin li gor daxwaza we ye wekî alternatîfa projeyên navnetewî zemînekî ciddî amade bikin em bikaribin hevdîtinekî rûbirû pêk bînin bi Rêzdar Abdullah Öcalan re. Yani ez vefhem dikim hevanno ez vefhem dikim hakikaten jî gelek kes niha di nava mereqê de ne merov çawa bikaribe vê pêvajoyê bi rê ve bibe. Ji ber vê yekê niha ez bawer dikim Ömer Öcalan gelek di zorê da ye ji ber ku ew jî destûnîgî wî girêdayê nikare daxuyaniyên berfireh bide. Hûn zanin carinan şertê dewleta Tirkiye heye li ser mirovan tabi ez navêjim niha ev şert li cem wî heye. Carinan dewleta Tirkiye zorê dide ser însanekî dibêje eger tu ji vê zêdetir daxuyanî bidî em tu car destûr nadin ku tu herî werî. Ama ez bim ez goh nadim van şert û mercan. Ez goh nadim van zexta dewletê. Dewleta Tirkiye mecbûr e rê bide. Mesela divan deman de çima rê da niha mesela me çi fehm kir em dibêjin bila tecît rabe û em dibînin ku Abdullah Öcalan bi xwe dibêje tecît dewam dike. Yani ev gotina wî ku dibêje tecît dewam dike gotina Abdullah Öcalan nîşan dide ku di nava çil û çar mehên borî de gelekî li ber xwe de ye li hember dewleta Tirkiye. Daxwazên dewleta Tirkiye qebûl nekiriye. Red kiriye. Red kiriye. Ji ber vê yekê dibe tecît dewam dike. û ji wan re gotiye eger hûn însan bin ez dikarim werim. İmkanê min heye. Hêz û qudreta min heye. Ez dikarim pêk bînim. Ama dibe hûn însan bin. Niha em hemî Abdullah Öcalan pir baş nas dikin. Em çawa zanin ku dikare biryarên radîkal bigire. Em çawa zanin ku dikare wisa bi xwe bawer e. Bang li hevalê xwe li Ewropayê dike dibe komekî ji we bila werin min weke ceribandin em bi dewleta Tirkiye re gavekî bavêjin kavana însanin ne însanin.
koma Avrupa'yı te hamid keve hapse devleta Türkiye xudi soze xaderna keve devleta Türkiye cardın diçe berni Abdullah Öcalan cardı lavat ke ya vana çe ahmakın devlet revebirin devleta Türkiye süper ahmakın yani Kurdan veke 7 sal beri dibinin fuqare dibinin ya halbuki Kurd berfreh bune siyasi bune xudi ilim xudi zanyarine خودی زانینه که دیروکینه سیاست روشتا نوین ا دنیای پر خوش دخونین انالیز دکن مقایسه دکن ددن برهف کرد نکردن برینه اما ایشون و مانه ایش روشی فهم ناکه دولت ترکیه تشتا کزوری متشه اوه ام وکه ملتک او قاس پیشکتی مدنی ام چوا کتنه بنده سلطاریا وی قومی هوف Grubal Avrupa'yı terawana ke ijad beje cardı dışın beni Abdullah Öcalan. Debejin ka grubeki diji bula jçi vare. Tamam. Grubeki jçi te. Ka grubeki ji bula sivil varın. Evjite. Disa wana da veje hapse. Disa behaviyen medelize devlete Türkiye. Çiye? Çima avqasa behaviyen medelizi? Çava avqasa me ciddi nagri? Her tışkılas ve cardın tümizet ki Tayyip derdi ki ve beje tamam Kürt meselesi perskrika mene vezi hal bikim cardın pevajoy ki de desveykiren. Yani çok mümküne. Ulan berçave kadde berçave ki araştert ki ve peşi ekranı ulbenda ketena kubaniye. Bala kubani bike ve Daesh lideri serdest be. Bana çok mahlukatın, çok insanın. بفكرن كو ام بدولتك وصل ظالم را روبرونه يعني پر عجيبه يعني پر عجيبه روشا كو كرتي دانه نا مرو جاهل به مرو نظام به مرو بشخورا لگوند خو پزو دوره خودید که بزاویه خورا علاقه درده به وان راستیه مرو پر نابینه دولت چه بده مرو قبول دکه چون مرو کولانه اما ملتی کو شیار بو تو کس نکره پیشیلی بگیره ایدی هر روز جراوه که işkence ته زانین مروه دخنه و işkence شیاربون مروه دخنه و işkence مروه که جاهل ایشه ناکشینه تو حال خدایه تدای دای تندای ندای خورا پزی خواه خودی که اما حقیقتا ایدی روش که هریه هر مروه که کرد ایدی دنه و işkence دایه بندستیه دولت ترکیه رد که قبول نکه çünkü şiar بیه ایک عمر Öcalan şekerim آخر هنه که برفرهتر داخویانی بده یا مثلا زانا امانال بندینه ام زندیل بندینه که خبره که وره که ام بکربن به ملتی خوره به تماشوانی خوره پار بکن اما نه ده mesela tam saateki beriye daxuyani ki de çibe eve çibe eve başı yani mebasa çıtkır yani mebasa ve ekidikir Kuydi dem hatiye em ve devlete Türkiye nasıl bikin? Nahune bejin tamam em nasıl bikin devleteki pise xudi sozi kadar nake ve zalime işte alternatifle peşiyeme heye ku em ve devlete red bikin. Ama devlete Türkiye red kir. Çi vekidin çi çare çi plan proje hel peşiyeme. Anha rawşa siyasiya navnetevi kullahan rojata navin dinava hewdana guherandina coğrafyedane belki tişteki parame bikeve. Evji belki. Hene diyare. Çünkü net destemedeye. Revebirna şerre rojata navin net desti Kurdan'daya. Kurt aktörün yek ji çar sütunane Türk hene rojata navin Arap, Fars u Kurt hene. Ama Kurt ve gavi net diyar kerin. Ancak aktörün dikarı xob parezin. Jber ki Hatta siyemin de Paris. Çünkü anha tulluk same
ku em xwabidin keleka hêzekî navnetewî tune ye. Tu xwabidî keleka hêzekî navnetewî hêza din te maf dike. Ama tu çi dikî tu dibêjî tamam ê min xeta siyêmî ne ez xwara li ciyê xwe me kî êrişê min bike ez xwe diparêzim. Kî destek bide min, kî piştgirî bide min ser çava. Yani niha ev stratejî dimeşe. Eger ev stratejî nemeşiya ba li rojeta navî niha qirame hatibû. Ez xatir ji we bixwazim hevanno. Yani rewş bi vî şeklî ye. Yani anha dîsa rexneya xwe ya dawî bibêjim bersiva çalakiyên çil û çar mehên borî divê ne tenê ev hevok biya. Pêş te divê civînekî berfireh ya çapêmeniyê hatiba amadekirin. Ömer Öcalan derketiba hemberî çapêmeniyê bersiv bida civakê. Wekî hurmeta ji bo civakê. Ev ne rast e. Agahiyê ku ji îmralî were bi twîtekî nikare were parvekirin. Ne rast e. Usul ne rast e. Rêbaz ne rast e. Yani wisa dibe yani. Ez çûme îmralî hatime û xilas. Tamam. Baş e. Bixêr be. Nabe yani. Hevanno di saatên pêşme de ez ê weşanê din çê bikim. Ka em binêrin li Tirkiye. Niha mesele ew qas hev lê hevbûne hevanno binêrin. Daxuyaniya Dewlet Bahçelî heye û tiştekî pir dîrokî dibêje ez dibê amade me qebûl bikim. Yani jî Dewleta Tirkiye amadeye qebûl bike ku Abdullah Öcalan were ji meclîsê bang li rêxistina xwe bike. Ev daxuyaniyeke dîrokî ye. Cara yekeme ji Dewleta Tirkiye tiştek bize. Ev yek. Li Enqereyê çalakiyekî pir bi tesîr pêk hat. Hêzên Kurdan hê negirtine ser xwe em nizanin kê pêkaniye. Em nikarin pesnê çalakî jî bidin, em nikarin reş jî bikin. Ama em tiştekî dizanin. Saziya ku hatiye bombekirin li wê derê çalakî pêk hatiye saziya herî girînga Dewleta Tirkiye li wê derê balafirên şer, dron ê ku Kurdistanê bombe dikin li wê derê têne hilberîn, têne temîrkirin. Fabrikayekî pir mezin e. Yani bixasî bajarekî ye. 20,000 insan têde kar dikin. Ketin û derketina wê derê pir zehmet e. Hele bi çek insanên sivîl nabe. Herem komple dibin kontrolê de ye. Ama 2 çekdar be, 3 çekdar be diçin heta wê derê çalakiya xwe jî pêk tînin û derdikevin. Elbet li wê derê têne kuştin. Û piştî vê çalakî jî Dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê dike. Wana hemî bidin berhev. Tayyip Erdoğan ew çûna wî ya wê civînê jî pir ecêb e. Tayyip Erdoğan wekî Dewleta Tirkiye endama NATO ye ama tere tevlî civîneke dijberî NATOyê dibe. Piştî vê çalakî civîna xwe nîvco dihêle ve digere Tirkiye bawekê lezgîn. Û tiştekî din heye Partiya Yekem ya Tirkiye CHP serokî wî ketiye nava meseleya Kurd û Kurdistanê soz dide dibê dawa Kurd û Kurdistanê ez hal dikim, Dewleta Tirkiye hal dike, ez amade me pêşengî bikim, ez amade me piştgirî bidim. Herkesî tevlîbûna Öcalan ya nava pêvajoyê jî dibê bi rêzdarî pêşwazî dikim. Ew diçe Bakurê Kurdistanê bi Selaheddîn Demirtaş ra pêşî hevdîtin çê dike, diçe Kurdistanê digere tam çalakiyê li Enqereyê pêk tê hevdîtina xwe nîvco dihêle normal 6 roja li Bakurê Kurdistanê dima. Hevdîtina xwe gera xwe nîvco dihêle ve digere Enqerê. Yani çalakiya li Enqerê hem Tayyip Erdoğan ji civîna dijberên NATOyê BRICSê ji wan kir anî Enqerê serûbin kir yani projeya wan. Özgür Özel ji Amedê anî Enqerê proje wî serûbin kir. Devlet Bahçeli tiştekî digot proje wî serûbin kir. Hemî serûbin bû. Dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê kir. Ew hewaya aştiyaneyek ku çê dibû di navbera Kurd û Tirkiye'de hemî ji nû ve xirab bû. Kî çê dike? Çawa çê dibe? Bi destê kîjan hêzan pêk tê em dizanin. Saziye ku hatiye bombekirin bixwe sezû bêjim. Êrişî heq dike erê. Hilweşînê heq dike
eri serubinbune hektike her tiştî hektike ew saziya ku li Enqerê hatiye bombekirin saziya herî sujdar e suçê şer pêkaniye ew gazên kîmyewî ku li Kurdistanê tê bikaranîn ji vê saziyê derdikeve dron li vê derê têne temîrkirin dîplomatên me siyasetmedarên me sivîlên me ên li Bakurê Kurdistanê li Başûr li Rojava li ku derê dibe ê ku tên şehîd xistin hemî bi van dronan e hek dike erê Vallahi ji dilê mirovan tê ev sazî komple serûbin be ama awayê çalakiyê roja çalakiyê dema çalakiyê rê li ber çi vekir ew mihîm e rê li ber hilweşînekî ciddî vekir gelek plan û proje serûbin kir niha di dawiyê de çawa destûrdan beriya çalakî destûrdan Ömer Öcalan ji bo biçe İmraliyê yani çûyîna Ömer Öcalan ya İmraliyê pêş de hatibû amedekirin hatta ez vê jî ji we re bibêjim Ömer Öcalan dibe ku beriya hefteyekî çûbe İmraliyê duh neçûbe dibe ku beriya hefteyekî çûbe İmraliyê hevdîtin pêk anîbe naveroka hevdîtinê anîbe devre û tenê yek peyamek ew peyama ku niha sor li ser ekranê hûn dibînin tenê ev heye yani ji İmraliyê tenê ev hatiye mesela dibêje ez bîst û sisiyê mehê çûme İmraliyê belkî pêş de çûye em nizanin yani ew jî ne mihîm e eger dû çûba wê demê em mereq dikin Abdullah Öcalan di derbarê çalakiya li Enqerê de çi difikire mesela dost Selahaddin Demirtaş beriya herkesî bi rêya tweetê êdî çawa şandiye derve nizanim yani dikare medya sosyal bikarbîne nikare nizanim çalakî şermezar kir û Selahaddin Demirtaş digel ku hatiye derxistin jî ji bo bi vê pêvajoyê mesela Devlet Bahçeli pir vekirî got ne Kandîl ne Edirne di vê pêvajoyê de cih nagirin mantık tê tune wextê tu Kandîl nexîne vê pêvajoyê manewî çi ye ma kî şer desteklandin Kandîl tu Demirtaş ku emrê xwe di siyasetê de derbas kiriye ji bilî axaftinê ji bilî bilêvkirina meseleyên siyasî ên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tu suçekî wî tune ji bilî axaftinê tu suçekî Demirtaş tune tu wî dervê pêvajoyê de hêlê mantık tê tune wê menê Devlet Bahçelî tu tenê dixwazî Kurdan teslîm bigirî bi vî şiklê samimiyeta dewleta Tirkiye derdikeve olê niha Demirtaş dîsa digel her tiştî dibêje çawa ku li derve hatiye hiştin dîsa jî dibêje her gotina ku ji İmraliyê were daxuyaniya Rêzdar Abdullah Öcalan çi be em amade ne piştgirî bidinê mesela ez daxuyaniya Selahaddin Demirtaş bara par vekim ne zehmet e mesela ez ana tweeta Selahaddin Demirtaş bînim aha ji were Selahaddin Demirtaş çi dibêje binêrin ez peyama Selahaddin Demirtaş'ı bînim ser ekranê bila herkes zanibe çi ye mesela ev em bi hev re bixwîne mesela dibêje çalakiya li Enqerê ez şermezar dikim yani sersaxiyê dixwaze kesên ku tê de jiyana xwe ji dest dane ji birîndara ra şîfa xêrê dixwaze wekî din basa meseleyê wê dike dibe em pirsgirêkê xwe dibe ew kesên ku hewl didin
rêbazên me yên diyalogê û siyasî bi vî şerrî bidin seknandin, yani hewldana me, xebata me ya diyalogê eger dixwazin bi van şerran, bi van bi rêyên çekdarî bidin seknandin, bila zanibin eger Öcalan inisiyatîfekî bigire destê xwe, bixwaze rê li ber siyasetê veke, em bi hemî hêza xwe li keleka wî cihê dikirin, dibêje Selaheddîn Demirtaş. Bila herkes hesabı kitabê xwe bi vî şeklî bike, kesên ku aştiyê dixwazin, kî dibe bila bibe eger pêşî lê bigire em ê tu car destûr nedinê, dibêje Selaheddîn Demirtaş. Eger Öcalan inisiyatîf bigire û bixwaze pêşiya siyasetê veke, em li kelekê cihê dikirin. Çi bibêje? Selaheddîn Demirtaş êdî çi bibêje? Ev jî peyama wî ye. Mesele ev e hevando. Ez niha dîsa ew ê bixwînim. Wekê deqada wî li nûçiya binêrim. Niha rewşa ku em tê dane, rewşên awerte ne. Yani hûn nikarin daîma bibin şahidê van pêvajoyan. Dem bi dem çêdibin. Ev demên dîrokî ne hûn navdane. Dibe ku çareseriya doza Kurd û Kurdistanê ku milletê Kurd ev 120 salin li bendê ne, van rojan çêbibe. Şansekî ye hatiye pêşiya me. Em dibin şahid. Şengal hatiye bombekirin, nûçeyekî acîl ketiye ajansan. Deqîk ez bora par vekim. Ez bora par vekim hevanda. Li gorî agahiyan bi balafirên bê mirovên bombebarkirî carekî din êriş ser gundê Bareyê komelgeha Xane Sûreya Şengalê hate li derxistin. Di derbarê encamên agahiyê de di derbarê encamên vên êrişan de agahiyên dawî bi dest neketine. Encama êrişê nayê zanîn. Doh bi şev bi dema herêmî saet 23 nîvan li gundê Barê yê navçeya Xane Sûrê ev doh bi şev pêk hatiye. Doh bi şev pêk hatiye. Niha dîsa cih bidim ew ê daxuyaniya Ömer Öcalan ka gelo peyama xwe nû kiriye nekiriye. Yani min têra xwe rex nekir. Hûn jî zanin, hûn jî bûn şahid. Min xwe têra xwe rex nekir. Wezî rex nejîkim çünkü bersiva millet bi vî şeklî nabe. Hevan no. Yani ew peyama Abdullah Öcalan di nava sor de min nivîsiye li ser ekranê ji bilî vê tu hevokekî din tune ye. Hûn çi dibînin ev e. Tenê ev e. Yek hevokek hatiye weke bersiv. Êdî qedexeya dewleta Tirkiyeyê dane ser Ömer Öcalan ji bo eşkireneke meselê, ji bo navaroka hevdîtinê xwe beyan neke. Êdî mesele çi ye tam nizanim. Ama tenê ev heye. Abdullah Öcalan dibêje tecrid devam dike eger şert û merc bêne afrandin
از خودی و هز خودی و قدرت ما کو کاربم yani دبی هزا تئوریک و پراتیک یا من هیه و پیواجوی ج زمین شهر در بخم در باسی سر زمین حقوقی و سیاسی بکم. اوی ام دزانن yani tişteki nu ez nabînim. Tenê em dibînin ku wê tecîd bidawî biye ama Abdullah Öcalan bu xwe dibêje tecîd dewam dike. Ev gelekî balkêşî. Ez dibêjim ev peyamekî ji rêxistina wî re ye. Yani dibêje nekevin nava meseleyê, xwe ji meselê dûr bigirin, bawerî bi sozên dewletê neynin, ez wisa dixwînim. Gotina Abdullah Öcalan ya tecîd dewam dike, peyamekî ji bo partiya wî ye. Tecîd dewam dike, bawerî bi sozên dewletê neynin, hatta hûn ji min xeberekî zelan negirin, asla gav navêjin. Ez wisa dixwînim. Yani hûn fikra we çi ye? Kes fikra we pirsim. Yani ez bixwe dibêjim peyama ku min ji vê hevokê derxist ya Abdullah Öcalan peyama ji bo hevalê wî ye. Ji hevalê xwe re dibêje bawerî bi dewletê neynin, hatta ku tecîd hebe tu car bawerî bi dewletê neynin. Gotinê wan bi gotinê wan nexapin. Ayşegül Doğan saat sisiya da yani sisiye piştî nêvrê tu dibêjî. Mehmet Şerif Süren îro bi milyonan benda rebere gerek tırnake divê gel û raya giştî agadar bike tecîd dewam kirin baweriyê dijmin nîne. Rast dibêjî. Yani peyama ku min derxist ew e. Yani Abdullah Öcalan dibêje sedî sed bawerî bi gotinê dewleta Tirkiye neynin. Acaba çiya ar iddiayekî da vêje holê dibêje Ömer Öcalan û Feleknas Uca çûne İmraliyê. Ka ez binêrim Feleknas Uca tiştekî parvekiriye nekiriye. Nizanim. Yani ez jî bu ara meselê dişopînim. Na. Di peyamên dawî yê Feleknas Uca de tu tiştekî tune ye. Ne wisa ye. Yani bixwe nabêje çû ye neçû ye. Ama hevalekî dibêje ka ez binêrim hakikaten wisa ye ajansa ew ê çi dibêje? Ayşegül Doğan ew ê peyam bide ya nede? Qorîciyên ku ji wan hatiye xwestin tevlî operasyonan bibin, tev îstifa kirine. Nûçeyek pir xweş e. Nûçeyek xweş e ev. Xwazî nûçeyên wisa tim hebiya. Kal bendê bin ez çend nûçeya ji we re bixwînim. Mesela erê li Silvanê bi qasî sî cerdevan ji wan hatiye xwestin biçin başûrê Kurdistanê tevlî şer bibin lê wan îstîfaya xwe daye dewletê.
Na ez ketime û rewşê ji qorîciya re bêjim bravo. Ya pir trajikomîk ev, trajikomîk ev. Yani edî em Musa bûne, edî em ji cerdevana re dibêjim bravo. İstifa kiriye. Tabii ki ji şaştiya xwe vegeriye süper e, baş e. Rojnamevan hevala me Dicle Müftioğlu hat berdan. Ew demekî dirêj bû li zindanê bû. 29 Sibata 2024 demekî hatibû girtin. Welhasıl niha hatiye berdan. Ew jî rojnamevan e. Hevseroka Komeleya Dicle Firatê ye a rojnamegeran. Mi basa çi dikir? Mi basa nûçeyekî dikir ku baş girîng bû. Daxuyaniya Dem Partî divê hebe saet sisiyê piştî nîvroyê daxuyanî bidin çapemeniyê. Belkî di derbarê vê hevdîtina Ömer Öcalan ya bi Abdullah Öcalan re. Ama hevdîtin pêk hat nehat erê. Ama daxuyaniya çapemeniyê çê dibe çê nabe ez nizanim. Ez binêrim. Ya gilû gazincê we ji moderatorê me heye tune. Moderatorê me baş dixebite naxebite. Cana hin hevalan bloke dike ji kerema xwe re qusûrê nenêrin ji ber ku tam we nas nake ama ez we nas dikim hûn tên vê dirê canan dibe tiştê wisa bibe peyam binivîsînin ya jî bi hevala ji hevala re bibêjin em dikarin rakin. Tu çalakiyan qerê ez dibêm wala nizanim. Kî kiriye çawa biye nizanim. Rıza Kurdistan tu ji bo kî dibêjî sana katılıyorum? Tu ji min re dibêjî? Ha. Ama gelek heval tevlîvan şîrovê me dibin ez kêfxweş bûm. Min got belkî ez tenê bimînim ama ez bi vî şiklî şîrove dikim. Fikra min ev e. Yani ez rexne dikim. Mesele rê û rêbazên daxuyaniya ji İmralî bi vî şeklî divê nebiya. Nabe yani. Erê wallah. Hevan ez xatir ji we dixwazim ez jî bikim ez jî biçim hinek hazirî bikim. Îro ez ê tamamen wexta xwe bidim vê meselê. Saet sisiyan dike saet dudî Avrupayê. Eger daxuyaniyekê çapemeniyê zindî hebe rêveberên Dem Partiyê daxuyanî didin muhakkak yani bi vî şeklî nabe. Yani kes Ömer Öcalan bûsa rehet bernade yani. Birêz Ömer Öcalan kes te rehet bernade. Tu çi İmraliyê tê tu hevdîtina xwe nikarî tenê bi hevokekî ji xelkê re bibêjî. 44 mehem mala xelkê xirab bû. Sibê hetayê werî li ser piyan e. Hevokekî têr nake. Tu tê te çi dîtiye detay dibêjî. Tu çare te tune. Bi Xwedê wexta nezaketên ne yani. Ji min zimanekî nazik hêvîneke ji kerema xwe re. Erê wallah. Yani ez rêbazê eşkerekirina vê hevdîtinê vî şeklî qebûl nakim yani. Erê tiştek ku min xwast ez bêjim ev e. Başê hevanno gelek spas dikim ji bo hebûna we, ji bo eleqeya we ji bo vê kanalê. Em ê deqeyên pêş me de dîsa bi hev re bin. Çi dikim bikim bela bêdê bibe.